Yê beramberî me PYD ji roa pkk çêbûye ji 75 û vir de heta roja îro pkk bi şêweyekî eqaîdî kar dike, pkk îtîrafê bi xeyrî xwe nake û her yekî ne hevalê wan e ne ku ne ku guftugoyê vê re nakin, tuhme bi xiyanet dikin. Yanî meselan tu çi bikê çi nekê tu Erdoganî ye ha û tevî ê Erdoganî belkî ew in. Ji ber wê tecrûbê me bi pkk re, bi PYD re, bi PYD re Rojava tecrûbak tehl e û yanî nema bawerî bi wan heye di meselê guftugoyê de. Ji ber wê ê me ez dibêjim ev pirs gelek tê kirin li ser ragihandinê. Yanî weke ino PYD hatî ji Encûmena Niştimanî ya Kurdî re gotî em ê guftugoyê bikin û me nekirî. Nexêr ne weye. Yanî ne weye. Heta roja îro PYD ji Encûmena Niştimanî ya Kurdî ne ku nexwestî guftugo bike, PYD lazal Encûmena Niştimanî ya Kurdî îtîham dike bil xiyanê û bil emalê û bil Erdoganiyê. Me berê her tiştî wek Encûmena Kurdî hek tu rêkeftin di orta me û tevdemê de ew di îdara zatî de çêbû. Berî her tiştî berê sê rêkeftin di orta me de çêbûne, Hewlêr yek, Hewlêr du, du, Duhok. Piştî wê xutê em binerin rêkeftinê çêbibin. Berî her tiştî hinek şirûtê me hene wek Encûmena Kurdî û diyar in ji xelkê gişî re, ji xelkê me re mesela ofîstê me, mesela girtiyê me gelek tişt hene em dixwazin eweya bibe bingehek ji em karibin rêkeftinê nuh dest pê bikin. Belê bi rastî cihê pirsê yî gelek pir gelek carî pirs dibe ino heger îro ro PYD ew dest yanî hinek xwêrxwaz in ketin nav we de û xwestin ku hûn lihevhatinekî PYD re bikin feradan em bêjin ofîsê we vekirin girtiyê we berdan hûn ê karibin bi PYD re bikin yan na. Em wek Encûmena Niştimanî Kurdî bi rastî baweriya me PYD re nayê ji ber berî niha sê rêkeftin me me wan bi hevdûr danîn her sî rêkeftin jî binpê kirinin û şert û mercê me diyar in şert û mercê me ne ofîs in ne bernagirtiyayê yê ev ev tiştê ku em dibêjin erdî ke em dixwazin em karibin ser rûnê li hev giftûgo bikin lê bi meşrûê me û PYD'ê ji hevdû cuda yê şirûtê me hene heger PYD li mala kurdî venegere li yekrêziya mala kurdî venegere meşrûê netewî tebenî neke Mewaqifê wê ji gelek tiştin hene ne heger ku xweşik diyar neke em wek Encûmena Niştimanî Kurdî em nikarin destê xwe destê xwin berî niha jî ji xwe em kêfxweş in ku îro ro PYD xastan di vî wextê hestiyar de ku îro ro gefê Tirka li ser menatiqê Kurdî berdewam in û û ne cihê yanî ne ne gelkî dûrî ku Tirkî derbas bû jî wek derbasî Efrînê bû. Gerek PYD îro ro li xwe vegere û li yeklêriziya mala kurdî vegere û li rêkeftinê ku me çêkirine bi taybet a Duhokê a Talî lê vegere û şert û mercê wê bijî bîne.